Niha em ê biçin cem Hevserokê Giştî yê HDP'ê li bajarê Stenbolê Cahît Kirkazak. Em ê binêrin ka di vê hilbijartina pêş de wê stratejiya wan çi be. Dem baş birêz. Dem baş. Belê. Me gelekî spas. Îro HDP daxuyanî da got em ê li her deverê berbijêran derxin. Stenbol, Enqere, bajarên weke Antalya, deverên din jî gelo tê de ne wê HDP li wan bajara jî berbijêran derxe yan hûn ê li wan bajaran dîsa hevpeymaniyan bikin? Belê, Ayko îro birêz Ayşegul Doğan jî daxuyaniyekî da çapemeniyê. Ji havînê vê de bi rastî HDP û HDP em nîqaş dikin vê pêvajoyê. Ev nîqaş çi ne? Nîqaşên ku wayê ku pişkî berê ve bi kurtasî da hilbijartina 2019 yanî HDP çi kir û di encamê de çi bi dest kir. Dîsa jî hilbijartina 2023 de wek îtîfaq hebûn. Ev rewşa tiştê ku daxwazî yanî encam ne li gora dilê me bû û li gora dilê gel jî nîbû bi rastî. Van her du mijar me nîqaş dikir. Di havînê de jî û vên demên dawî de jî hevserokên HDP'ê ku di nav gel de digerin, daxwaziya gel ew e kî li her derî li her derê Tirkiyê û bi taybetî jî li Kurdistanê em wek namzetê xwe diyar bikin. Ev wextê ku gel vêya dide pêşiya me jî bi rastî ne bi teqezî encam çi dibe bire bibe lê em ê namzet derxin. Dibê kî ji bona destkeftiyên bi taybetî yên gelê Kurd û dû re jî destkeftiyên demokrasiyan Tirkiyeyê re kîja pêşengî be ya kîja bi em bêjim daha di sereke de be em ê hewlê helwestê bigirin. Îro jî tê xuyakirin ku îro gel dibê kî nêzîkatiyan her du îtîfaqên Tirkiyeyên di hêlan Kurda de û di hêlan demokrasiyan Tirkiyeyê de pir ji hev cuda nine. Ya ew ê rewşa xwe biguherînin ya jî encama hilbijartinê ne girîng e, bi namzet em derkevin. Belê, birêz Kirkazak, Ayşegül Dogan jî got wê biryara dawî meclisa partiyê bide. Dibe ku meclisa partiyê biryareke cuda bide? Yanî birya meclisa partî bêguman dibe ku birekî cuda bide lê meclisa partiyê jî li gora gel ew nîqaş bike. Yanî ev ya em karin bibêjin bi direhetî jî em karin bêjin. Yanî ti ti em bêjin lîjneyên kîn partiyê me ti meclisê kîn partiyê me li gora yanî daxwaziyan gel nikarin li hember wî bersivekî cuda bidin. Ew ê bibin di nîqaşkirin. Hayê ku min got yanî helwestan gel, daxwaziyan gel encam çi dibe bire bibe em namzetê xwe derxin nîne. Yanî îtîfaqekî hebe jî ku ji îro pêda bir ew îtîfaq eşkere be, zelal be û li gora destkeftiyên Kurda, nerazîbûnên Kurda, daxwaziyên Kurda jî bidin ber çav. Ku bi îtîfaqekî awa be bêguman dîsa jî gel yanî mafê nîqaşkirinê de mafê em bijin şîrovekirinê daye hilbijartinê yanî daye lîjneya partiyê. Belê birêz. Lê ku em bêjin Di dema derbasbûyî de behsa wê yekê jî hate kirin ku di navbera we û AK Partiyê de Danûstendin heye, heta ev yek jî hate gotin, ez nizanim çiqas rast e gotin, AK Partî dixwaze hûn li bajarên mezin berbijêrên xwe derxin, li Îstanbul, li Enqere û deverên din. Ev biryara we dibe ku ji ber vê yekê be hevpeymaniyeke veşartî di navbera we û AK Partiyê de be? Di bersiva dawî de ez tez pê kim. Yanî îro tevgeran siyasetan HDP'ê em bêjin tecrûbekî deneyimekî wî 2012 û 2015 ye. 2012 2015 çi hebû? Em bêjin dema çareseriyan pêvajoyan pirsgirêkan Kurd a bi demokratîk û bi diyalogek bû. Ew dem de vê demê jî me dixwest ku çi nîqaş tê kirin bi gel were parvekirin lê vê demê akp dixwest ku bi dizî bimîne û em jî nav xwe de çareser bikin. Di encamê de me dît ki ew pirsgirêkî gelek girîng e. Ji ber wî jî îro pê de yanî yanî pêkanîn HDP'ê jî alîgirên HDP'ê jî viya baş zanin ki îro pê de çi were nîqaşkirin ev bi gel were parvekirin. Ji ber wî jî Tişkî bi dizî tine bi AKP'ê re, tişkî veşartî jî bi AKP'ê re tine, îtîfaqekî veşartî jî bi AKP'ê re tine. Bêguman îro akp desthilatdarê Tirkiyeyê ye. Yanî em wek bêjin hevalên me yên parlamenter dem dem ji bo nan pirsgirêkên gel wek em bêjin bi taybetî ku raya giştî jî dişopîne li îro li girtîgehan gelek pirsgirêkên dilgirtiye dilgirtiye hene bi rastî em bêjin hikûmdilî hene ji bo nan pirsgirêkên wan ji bo pirsgirêk tenduristiyê ji bo nan pirsgirêkên aborî ji bo nan pirsgirêkên perwerdeyî ji bo nan hemû pirsgirêkên Kurd dibe ku bi. wezaretên AKP'ê re hevdîtin were pêkirin. Ew hevdîtina pêkanînê bi wezaretê re ye, ne bi em bijîm siyasetê re ye. Belê, lê lê deriyê we vekirî ye ji bo danûstendinên hevpeymaniyên hilbijartinan jî ne wisa hûn deriyê xwe nagirin li ber partiyan. Bi kîjan helwestê? Bi helwesta ku em ê jin nerazîbûnên gelên Kurd, daxwaziyên gelên Kurd, hesasiyetên gelê Kurd û gelên Tirkiyê. Wedên bidin berçav ji van mijara de deriyê me bi her kes re vekirî em karin bi her kes re jî van mijara nîqaş bikin. Derê me ji kî re girtiye? Ê ku em bêjin van mijaran nîqaş nekin derê me ji wan re girtiye. Yanî ê ku nerazîbûna gelên Kurd, hesasiyetên gelê Kurd, em bêjin demokrasî, ji bo demokrasî Tirkiyê ji van mijaran nîqaş nekin, em wela çikin nîqaş bikin nîne. Lê ji bona van mijara em her kes re karin rûnên nîqaş bikin Şert û mercên we diyar in birêz, meselen ji bo hevpeymaniyekê li gel çi AK Partî be, çi CHP be, çi partiyeke din be, çi şert û mercên we ên zelal, konkret hene? Yanî şert û mercên me diyar in nîqaş dikin bi rastî. Mesela em bêjin sereke de em gelek karin bêjin. Îro ji bona hilbijartinan xwecihî de em karin bêjin. Yanî bi rojekî beriya rojekî yanî bi lezgînî gerekî hevpeymanan Yekîtiyan Ewropayê ku em bêjin wek xweseriyan rêveberiyên xwecihî werin qebûlkirin û em bêjin ew çêkînceyê ku di nav de ne were guhertin. Ê duyemî jî çi dibe bire bibe mijaran qeyûm Bi tenê yanî bi mijara qeyûmkê ji holê were rakirin. Yanî îro di zagonên Tirkiyê de, di qanûnên Tirkiyê de wextê ku em bêjin mirovekî sûcdar bûbe ku ew sûcdar jî hatibe darizandin, bêguman bi kîjan rê de, bi kîjan rêbazê de ku ji peywirê were girtin diyar e. Ji bona wî ne pêwîst e ku em bêjin desthilatdarên Tirkiyê bi kêfxweşî û bêjin bi gora dilê xwe hevalê me ya da em bêjin ê ku bi vîna gel hat Hilbijartin wan peywirê bigire nîne. Ev yan her du mijar ji bona ve ji bona hilbijartina xwecî teqez û zelal in ez bêjim. Gelekî spas birêz Cahît Kirkazak Hevserokê Giştî yê HDP'ê ji bajarê Stenbolê tu mêvanê me bû zor spas. Spas xweş dem baş.